Civata me ya Encûmena Niştîmanî Kurdî ya giştî pêkhatman tê de hazir dibin ya ku her du meha bi kar tê. Lê tê vegerandin kar û barê ku encûmenê ofîsê wê di qonaxa derbasbûyî de kirî. Îro li ser hate sekinandin wed'ê siyasî ê hatî xitimandin di hundirwê Sûriya û çareseriya ku divê bibe bi awayeke aştiyane li gor biryara 2254 li ser hat sekinandin raporê ê ofîsê encûmenê ya danûstandina tefawud yan jî ya destaya siyasî ya îtîlafê an jî a têkiliyê derve. Timam jî li ser hat sekinandin ew dengê encûmenê û miletê Kurd ê ku hatî gihandin ji xelkê re û tekezî li ser bû ino berdewam bê tê de. Bi qasî wê jî ser ofîsên ê di hundirû de ya asayî yan têkiliyê hundir û timamî timama kar û barê xwe kiribû û timam jî musir bûn berdewamî. Nama Encûmena Efrînê hat xwendin, li ser hat sekinandin ew binpêkirinê ku hinek grûpat bi wa dikin, ew binpêkirinê ku ji etewatê ku tavêjin ser wa yan jî girtin yan jî binpêkirinin kesayetî ev timam ser hat sekinandin ino encûmen ji wilo bêhtir divê rehnkayiyê berdê ser û têkiliyê bi îtîlafê re bike ku karibê rêkê ji va binpêkirina re bê sekinandin ji ber ku rapora xelkê Efrînê bi nimra û bi cih û bi wext û saet tiştê ku hinek hêzê evê çekdar ê ku di hundirê Efrînê de dikin. Qonaxa tê em ê berdewam bin di karê xwe de ku em nedin paş cîbicîkirina biryarê ku hatî girtin di vê civatê de aktîvkirina karê encûmenê ji bêhtir li ser hat sekinandin ev tiştê ku di ragihandinê de dan û standinê ino welat nabêna encûmenê û peyanekê de heta niha êma me tekez kirin û êma em heta niha tiştek bi ilm nebûne lê her wextî helwesta me ewa ew bingeha ku berê gotî berdewamiya mufawdatê bîsta li gor wê wesîqa 2021ê ku Amerîkana weqeandî û kak Mezlûm weqeandî em jê re amade ne ji ber ku pêwîstiya miletê me pê heye ji ber meselek stratejî.